Dem baş, ev gundê Tûmikê ye. Li ser bajarê Qoserê dikeve. 12 kîlometre rojhilatî wê ye. 13 kîlometre jî rojavayî Mêrdînê dikeve. Hejmara xelkê wê, kesê wê 910 heb in li gorî ser jimêra 2021 de. Xelkê wê giş Kurd in. Karê wan jî febrîqê wan hene. Hinek ji wan jî çandiniyê dikin, hinek ji wan jî bazirganiyê dikin û hinek ji wan jî dewara xwedî dikin û spas ji we re.